Bi vê boneyê jî em ê vê nûçeyê bi re bi parve bikin bîneren hêja ku niha piştî şerekî dijwar ku li wê derê çêbû êdî durzî vedigerin. Yanî xelkên Siweydayê li cî warê xwe vedigerin û bajar jî li xwediyê xwe vedigere. Her çendî zext û fişar û êrîş li dijî wan hatin kirin lê durziyan serî netewandin û bi qehremaniyeke mezin di ber bajarên xwe de li ber xwe dan. Di dawiyê de ew çekdarên hikûmetê neçar man ku ji wê derê vekişin. Çimkî ne tenê Durziyan, Îsraîl jî li pişta wan rabû û çend deverên hikûmetê li Şamê û Der'a û Siwêdayê bombebaran kir. Vê gavê jî Durzî li bajarê xwe digerin ka çi encam li dû van êrîşan mane. Bajarê Swêda li xwediyê xwe vegeriya. Ev dîmen jî yên serkeftinê ne. Tevî her cûre binpêkirinan jî wan serî tewandin qebûl nekir. Piştî çar rojan ji êrîşên dijwar Swêda ji çekdarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê hat valekirin. Xelkê wê tevahiya bajar ji çekdaran paqij kir. Sêzdehê vê mehê bû di navbera komên eşîrên bedewî, hêzên leşkerî û ewlehiyên li Swêda yê pevçûn derket. Vê pevçûnê rewşekî aloz bi xwe re anî û li şûna rageşiyê bi dayî bikin, komên girêdayî hikûmeta veguhêza Sûriyê dijî bajarê Swêda yê Durziyan êrîşên dijwar pêk anîn. Hikûmeta veguhêz hêzên xwe yên leşkerî di bin navê pêkanîna îstîqrarê û bidawîkirina pevçûnan şandin bajêr, dest bi sûcên komkojî, talanî, şewitandina malan, xîtaba nefretê û mezhebî kirin. Armanca wan ew bû Swêdayê kontrol bikin. Lê ev yek neçû serî û planê wan vala derketin. Li beramberî van binpêkirinan Îsraîlê jî destwerdan kir û ji bo xilaskirina Durziyan êrîş dijî hikûmeta veguhêz pêk anîn. Piştî van êrîşên Îsraîlê û bersiva xelkê wê, Hikûmeta veguhêz neçar ma serî deyne û ji bajêr derkeve. Vê gavê li Swêdayê ewlehî serwer bûye, xelkên wê parastina bajarê xwe dikin. Welatiyên vî bajarî ji salên destpêkê yên krîza Sûriyê ve rejîma berê ya Basê bi dawî kirin, Hêzên xwe yên leşkerî, ewlehî, deste nivîsgehên sivîl û xizmetgozarî ava kirin. Ji ber wê ew bi tu rengî serî tewandinê qebûl nakin.